بردفکê rêxistina Ciwanên Netewî Bextiyar Önen niha li stûdyoyê mêvanê min e tu bi xêr hatî birês. Xêr selamet serçavan. Beriya her tiştî ez dixwazim vê yekê bizanibim yanî cudabûn ferqa di navbera we tevgera Ciwanên Netewî û tevgerên din yan jî rêxistinên din yên ciwanan de çi ye? Belê. Ba rastî ez di serî de dixwazim komaleya me kengê ava bûye. Çalakiyê me çi ye, em ji kengî de ava bûne. Ez dixwazim ewlî behsa vêya bikim. Komaleya me di 2014 de li Amedê hat ava kirin. Em bi tevahî xortên zanîngehan e. Belê. Em li zanîngeha me hevdin nas kiriye. Bi wasîlan zanîngeha me xwest ku em komaleyekê ava bikin. Navê wê em bi hev re Şêwirîn. Me got bira navê Ciwanên Netewî Kurdistan be. û em li Amedê me ev komaleya ava kirin. Berferehe komela we endamên we mirov dikare texmîn bike çend in? Belê mirov çawa dikare texmîn bike piranî em li zanîngehan e. Li zanîngehê İstanbul, zanîngehê Wanê, li zanîngeha Dicleyê, li Edenê, li gelek zanîngeha endamê me heye. Hûn ser bi tu rêxistineke tu partiyeke siyasî vene yan hûn ser bi xwe ne? Na em bi ser bi xwe yê tu partî û rêxistina têkiliyê me tune ye. Yani em ser bi xwe yê tu carî jî me têkilî bi tu partiya dane niye. Netewiyeta we ji kutê yanî heta niha çarçoveya xebata we tu dikarî ji me rehnekî behs bikî ji bo çi netewî meselen? Ba rastî ji bo me di serî de jî me ev biryar da bû ji bo me kî diwarê serxwebûna Kurdistanê xebatekê bike em piştgiriyê li wî didin. Ev serok Mesûd Barzanî di beriya nêza 2 sal berê peyamek çandî got heger hûn piş me bisekinin ez ê serxwebûna Kurdistanê îlan bikim. Di wê demê de me xweş em piştgiriya xwe bi vî awayî rê Serok Mesûd Barzanî bidin me sûretê wî li ser bircên Diyarbekir ve dar vekirin. Piranî haliyên serxwebûn xwaz kî be em piştgiriyê didin wan. Rast e. Fikra ku hûn meşekê li darxin ji bo giştpirsiya Başûrê Kurdistan çawa hate bîra? Ba rastî em bi hevalar civiyan li Başûrê Kurdistanê di vê rewşê de xelkê Başûrê Kurdistanê Cihaliye çalakiya de ne zîrekin ba rastî. Yani em ji Bakurê Kurdistanê tê li Bakurê Kurdistanê em ji wan pirtir kelecanin. Belê rast e. Em hatin vir me tişkî wenî nedî ba rastî em gelek şaşman. Me xwest em çalakiyakê li darxi ji ber ku ev rojeke dîrokî ye. Ev fersenda ticarî heya ra îro me em qusayî nêzik nebûye ber serxwebûnê. Bi çend kesa hûnê bimeşin? Ba rastî niha heya roja Amêd 11 îlonê dest bi meşê bike ji ber wê heya 11 îlonê jî yani 10 îlonê şev em ê derkevin. Heya 10 îlonê bi şev kî bixwaze em dixwazin werê daxilî me bive ana nêzîka 200 kes dixwazin daxilî vê meşê bivin lê ew vahîn pir bivin. Hûn dixwazin li vê derê meselen çi alîkarî bo we were kirin piştî hûn derbasî Başûrê Kurdistanê bûn? Belê. Ba rastî em dixwazin piştî em hatin deriyê Xêbûr milletê Başûrê Kurdistanê ê rojhilat ê rojava ji xwe em ji Bakur tê em dixwazin her çar parça em peyamekê bide cîhanê ku em li pê serxwebûna Kurdistanê ye. Em dixwazin gelê vir em bi wasta we jî dixwazin teva dawet bikin. Em dixwazin giş bi hêstên netewperwer daxilî meşa me bive ji xwe di meşa me de em ê di ser rê de konsera bidin em difikirin di ser rê de mizgefta laleşê kîlîsa tiştê wenî em ziyaret bikin. Belê hêdî em ê werin di 11 îlonê dest pê dike di 23 îlonê di ber Parlamenta Kurdistanê em ê daxuyaniyekê bide em ê çalakiya xwe dawî bidin em difikirin 24 mehê jî em qebra serokê Nemirmela Mustafa Barzanî jî ziyaret bikin. 25 de piştî referandum biqede
ئەمێ vەگەرن باکوور. پرسەکە داویژی ئەزێ بکەم باندۆرا vê giştpirsiyê wê li Bakurê Kurdistanê çawa be hûn bêtir di nav de ne hûn dibînin yanî heta niha çawa çi bandor li wir çêbûye mesela serxwebûnê behskirina wê. Belê. Ba rastî li Bakurê Kurdistanê milletê me gelekî kêfxweş bûne ji ber ku wekî hûn dizanin piştgiriyekê awarte li Tirkiyê niha hene. Milletê me çawa difikire milletê me bi serxwebûna Kurdistanê ew ê hêstên wanî netewperwer şiyar bibin. Ji ber ku ji zû daye hestên netewperwer razaye ser millet ew ê şiyar bikin û ew ê gelekî pê kêfxweş bibin. Gelekî spas Bextiyar Önen berdevkê Ciwanên Netewî mêvanê me bû. Gelekî spas.